Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr, rêz û silavê min bo we û bo mêvanê me yê rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser mercên avakirina çîroka afirînerî. Di vê xelekê de em ê li ser ew şert û mercên avakirina çîrokê, ew bingeh û bintarên çîrokê, rengên û şêwazên çîrokê û her wisa bi kurtayî li ser dîroka nivîsandina çîroka kurdî. Ji xwe mêvanê me jî di vê xelekê de mamosta Hewas Bişo, çîroknivîs mamosta gelekî ev dilxweş in bi hatina te û beşdariya te di vê xelekê de. Spas ji te re û ji kanala Rojava re ku we ev derfet da me ku em hinek ji bîr û baweriyê xwe û ramanê xwe bigihînin cemawerê xwe kurdî. Spas. Ser çawa. Her wisa mamosta Lema Elî nivîskar mamosta tu xêr hatî em gelekî dilxweş in ji xwe beşdariya te jî di vê xelekê. Spas mamosta Sabê nav xêr û xweşiyê de bê spas. Mamosta Lema Çîrok bi rastî jî dema ku bêro çîrok belkî bêhtir tê bala mirov çîroka efsanayî ew çîroka mîtolojî ew çîroka ku di civaka kurdî de şebûhêrk dihate gotin. Belkî çîroka nivîskî hinekî wisa dîroka wê kurt bî ya kin bî ya ji ber hin merc û mercên ku kurt tê re derbas bûyî. Em dikarin wisa destpêkê de bi kurtayî ser dîroka çîroka kurdî biaxivin. Belê. Ji xwe ji bo dîroka çîroka kurdî weke tenha gotî em werin ê devikî ji xwe bina nediyar ji ezel de hîn wextê mirova çika xwe kirî û hîn nav kurda de jî ya devikî ku hatiye gerandin yan jî ser de ve hatiye gotin. A nivîskî jî ew bi xwe jî yanî em niha bêjin meselen di 1913 de Fuad Temo di yekem ya ya yekem weke tê naskirin ku daya nivîsandin lê di bere meselen ev tiştê wisa ji ber ku hîn em lêgerîna de ne hîn lîkolîna de ne dibe ku em piştî demekê bibînin ku çîrokek ji pêştir hatiye nivîsandin ev çîrok bi xwe jî bi navê çîrok hatiye belavkirin. Di rojnameyê de. Lê ji ber ku beşê wê dua heye hem serenavê vê çîrokê ne hem beşê wê ya dua jî paşê hinek hatina ku navek jî lê kirine ser navê şwêş. Elmuhim yanî vî rengî hanê ev natê naskirin lê ji bo teqezkirinê bijim serê 100% ev na jî nerîneke dibe ku mesela romanê kîja romaneyekê kîja neyekê ev jî çîrok bi xwe jî demeke pêş de çîrok ne dîwer ne pêş bê ne ev çîrok beriyayê hatiye nivîsand. Lê heta roja me ya îro ev natê diyarkirin ku Çîrokeke bê nav di rojnameyê de hatiye. Ev çîroka nivîskî lê a çîroka devokî a ku serê sedî sala avaya Çîrokên me yê devokî ku tu bêjê ji ber ku me got ji deva derbasî deva dibin û têne gerandin û ji deva ji nifşekî çine nifşekî nenaskiriye çîroka yekem kî ye mustehîl e kesek tê diyarkirin jî nas bike ji ber ku di nav civatê de bi reng reng çîrok dihatine afirandin û piraniyê xwe bi aliyê efsaneyê weke te gotî dihatine çêkirin, dihatine gerandin. Tu bêjî teqez filan çîrok yekem hatiye ev na tiştekî wê nediyar be ji ber ku çîroka me piranî hemî devkî de maye nehatiye nivîsandin nayê naskirin kîjan yekem çîrok e. Belê. Mamoste Hewas aniha em werin ser çîrokê. Ji xwe her tiştek dema ku avakirina ênakê wilo saxlem bê û sergehayî bê helbet vê bing û bingeh û bintarê wê hebin. Em bêjin wek çîrok. Kengî em bibêjin ev çîroka hene em bêjin bingeh û bintarê wê çi ne? Ta ku çîrok sergehayî bê. Tamam. Wek mamoste anî bi dev eno çîrok ê berê bi devkî bûn kiş. Bes lê çîroka afirêndî û a bi taybet çîroka a kurd di sedsaliya a nozda de bi cih hatiye li ser destê kesê li welatê ê Rojava em bên welatê Xerbî li ser destê katibnê Fransî ser asta cîhanî tê ser asta cîhanî û li herêma me li herêma me li herêma a Kurdî û a Rojhilata Navîn edbêbekî di destpêka sedsaliya a bîsta de kar bûye. Lê çîrok çîrok hêman in jêr hene. Hêmanê çîrokê gelek in. Bes lê ê herî sereke bûyer e, dem e, cih e û kesayet e. Lê a herî giring di çîrokê de û bi taybet çîroka a kurt, çîroka afirendî bûyer e. Divê ku bûyer hebe. Bûyer, bê bûyer çîrok nayê nivîsandin. Ta ku ew bûyer ji xeyalê nivîskar ye. Ew bûyer. Ya wê ji rewşa a herêmê bê, rewşa civakê bê û ya jî wê wê ji xeyalê nivîskar be, ji hişmendiya wî be, ji zihniya wî, ji xeyalê wî be. Lê a a herî rast dibê ji ji rewşa a herêma wî be, rewşa civaka wî be, waqiî be rastî ye. Ev bûyer bûyer jî sedemê wên hene. Sedemên bûyerê wek wek me got bûyer Dibê wek şerekî di orta kesayeta de hebe. Kesayetê ê sereke ê ê ê çîrokê de. Çi çîroka heye em em karin bêjin ino lehengekî wê heye. Kesayeta a sereke heye. Lê hemberî wê kesayeta sereke kesayetê hene ne sereke ne. A nav şerek û navçûnek di orta di orta leheng de û û û û ev kesayetê dinê ê dordora wê diçê dibe û ya jî û ya jî şerekî hundirî di orta leheng de û nefsa wî di çê dibe eva ya dibin sedemê bûyerê û bûyer ev şerê di orta a leheng û kesê dinê de dikare bêj di orta mirov û mirov diçê dibe û ya jî di orta mirov û lawirekî diçê dibe. Û yar jî di orta mirov û û û beşekî ji xwezayiyê çêdibe. Wek volkanê, wek erdhejiyê, wek daristanê, wek deryayê. Ev ya şerek di orta lehengê çîrokê de û û van kesayetînê de çêdibin. Yani bes em kar bêjin bûyera bûyer ew ya hêmana a serekeyî ji nivîsandina çîrokê re. Û ê min diraya min de di bîr û baweriyê min de dibê ji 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 rewş ji rewşa a herêmê be ji waqi'ê ê ê ê niviskar be êk derdora wî. Mamosta ev nekeve û çarçoveya weke dibêjin çîroka waqi'î ye qesel waqi'î ye. Ev jî kemê kemê dibêje orta medarsa. Ev ya îca me vegerin şêwazê me vegerin dibistanê wan. Dibistanên wan medarisê wan em vegerin şêwazê. Em ê werin em ê werin bata ser vî alî. Tamam. Mamosta anha wek çîrok em bibêjin ana di çîroka nivîskî mesela em bibêjin ew çîroka wêjeyî em em ê kengî bêjin çîrok wêjeyî ye. Ana belkî carna jî ji bilî em bêjin dibistanê wana em ê bêjin ev çîroka hanê bêhtir wêjeyî ye. Çawa tê çi Em bêjin rengê wê ya mesela bêjin şêwazê wê çi ne? Çîroka wêjeyî. Niha wextê tu dibê çîrok di cih de tu wêje dikeve bala te de. Yanî çîrok bi xwe wextê tê nivîsandin alîkî ji aliyê wêjeyê digirê destê xwe. Di nava nivîsandina wê çîrokê de jî rêbazê ku tê bikaranîn. Bi hûnandina wê çîrokê, armanca wê çîrokê, bûyera ku digirê dest. Yanî dibêjên Ev çîrok hatiye nivîsandin, ev wêjeyê, ev ne wêjeyê tişkî wisa tune ye. Çîrok her di warê wêjeyê de ye, her jî beşek di hundirê wêjeyê de ye. Bibore mamoste, cara dibêjin bê çîroka el-qisr xebarî ye, yanî o çîroka a girêdayî bi rojnamegariyê ve ye. Cara wisa jî tê gotin. Niha çîrok bi giştî, bi giştî hejmarê herî pir di alî wêjeyê de bala xwe didin, yanî dikeve deryaya wêjeyê de. Çîroka ku bûyerên gundekî, bûyerên malbatekî re derbas bûne, bûyerên bi miletekî re derbas bûne, behsa çanda çandekî dike, behsa hunerekî dike, behsa evîndariyekî dike, behsa êşekî dike, ev hemû jî em karin bêjin di alî wêjeyî de bêhtir mirov karê bêjin mirov pala xwe diyê de. Di hundirê wê de jî Çaxa çîrok vehûnandina wê vehûnandineke wilo rîsteke xweşik hatibê danîn ew na bêhtir em karin bêjin. Ana her kes karê çîrokê binivîsîn kî karê çîrokê binivîsîn? Na her kes nikarê çîrokê binivîsîn. Heta her kes nikarê bêje duxtê vegotina çîrokê de jî çaxa ku pîrka min digot û çaxa diya dayika min digot ne weke hebû. Pîrka min jê xweştir digot û bêhtir teşwîq tê de hebû. Bêhtir balkişandin tê de hebû. Ew kesê ku karibê yanî destpêkê ez weke lem'a ez bêjim Çaxa ez çîrokê binivîsim, çaxa ku ez hesteyê xwe nerjên me ser wa rûpela. Ez bûyereke heta ku ne rastî jî bê ne rasteqînî bêje ji xeyal ez bidime çêkim ew bûyer ez nexim warê rasteqîniyê de bawerkirinê de hest roleke herî giring tê de dilîzin. Çaxa ez nikarim mesela çîrokeke min ji devê kesekî girtî ez hema wilo weke ku hatiye ez wilo binivîsim ev na nabê. Yani Ez nabime nivîskarê çîrokê wê kêlkê de. Ew raman, ew hezrê çîrokê divê di kela dil re derbas bibe û birejê ser rûpelê ta ku wisa. Yani heta nivîskar jî mamoste çaxa dinivîsê ew bi xwe dikeve bin wê bandorê de. Çaxa ez wek di wextê dinivîsim ez nekim bin bandorê de ji kîja elî de jî bê wê çaxê ez zanibim ku ew bandora wê çîroka me wê li kesî jî wê nebê. Ji ber ku divê ku ez Hewqasî hestê xwe bixime di nav de, hewqasî xwe pê bidim yanî bi xwe bidime bawerkirin ku ez zanim ew çîroka min çîrokeke. Divê ku di damarê di damarê damarê laşên te re westan têkilî hevî pê te ku belê. Belê wilo ye. Belê mamosta em ê yên ser mesela weke dibêjî pirsa madarisê wa tê çîroka xeberî heye û çîroka enzaçî heye. Em dixwazin mamosta tu ji me re şirove bikî. û çi cudahî di navbera wan û a wêjeyî de heye. Belê. Belê. Wek me got eno li Ewropa wexda gi dest bi çîroka a Kurd kirin. Gelek medaris derketin. Medresa waqeî, medresa romansî, medresa klasîkî, evanê hanê Wek gengeşe navbera wan. Wek gengeşakê navbera wan çêdibûn. û di cîna di şerê hev dikirin. Hinka digo medresa waqeî nexweş e, hinka digo a romansî nexweş e, hinka digo a klasîkî nexweş e. Lê her yek her yek bîr û baberî wî bi medresa wî dibistana wî dihat. Li vir taban li îca ev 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 gengeşe hat Rojhilata Navîn kê jê girtin wê çaxê wêjevanên Ereba jê girtin. Çima wêjevanên Ereba ne ê Kurd? Leno yên Kurd Zimanê Kurdî qedexe bû. Ew ê çilo bierife ser zimanê ê ê Ewropî û Frensî û Îngilîzî û Îtalî. Gelekî zehmet bû yekî bi zimanê wî di hundirê gundî wî qedexe bajarî qedexe bê çilo ew çilo nas bike wêjeya Ewropa çilo nas bike. Îca lê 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 miletê Erebî xwedî dewlet bûn, xwedî çî bûn, xwedî sazî bûn. Ji Ewropiya girtin, medarsê wan jî çêbûn. Wan jî wan jî barevanî di ber herekê di ber medresa xwe dikir wek Abbas Mehmûd Elaqad, wek Mazinî, wek Taha Husên. Herekî baravî barevanî di ber dibistana xwe dikir. Çîroka helbestê bi xwe jî çîroka helbestê jî bawro bû. Aha. Belê. Lê em ê bêjin miletê Kurd û wê wê jivanên Kurd wan jî îca ji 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 Ereba stendin. Wek Bandora wêjeya Erebî li wan. Aha, bandora Ereba li wan bêtir bû nav hev dijin. Nav hev dijin di herêmekî ne. Ha. Ji ew jî esirîn van dibistanan e çi klasîkî, çi romansî, çi waqeî. Ev yanî bi rastî. Mamosta mamosta Hewas ana tu ji bo nabêjî te roja îro wisa çîroka kurdî rêya xwe nas nekiriye. Tamam. Hê ew rêwal û şêwazên û bergalê helbesta kurdî wisa ne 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 zelal e. Rewşa ne zelal e. Tamam. Tu nizanî ev helbesta mamosta Hewas waqeî ye, klasîkî a mamosta Lem'a Klasîkiye, waqîye tu wilo nabînî ev tiştekî hewisa heye. Rast, rast. E sedemê wê ne hene. Sedemê wê heya berî 2011 jî yanî ziman ziman tune bû qedexe bû. Ne? Belê. Di gundê te de di gund di bajarokê te de ziman qedexe bû. Tê çilo tê çilo tê çilo Kurdî binivîsîne tê çilo bimeyîzîn ev roman e ev ya meselen çîrok e ev ya çîroka Kurd e ev ya waqî ev ya remzî klasîkî ye. Tişkî ziman qedexe be. Gelkî xweş e va îro piştî 2011 û belkî belkî wêjevanê Kurd çêbûn, çîrokvanê Kurd çêbûn, helbestvanê Kurd çêbûn, şano çêbû, rojnameya Kurdî çêbû ev ya gelkî gelkî baş e yanî ev asta em tê de rast em jê nerazî ne lê gelkî baş e şoreşek bû piştî 2011 ge em wek miletekî Kurd em fêrî zimanê xwe Kurdî bibin, zimanê dayikê û em binivîsînin û em pirtûka çap bikin ev gelkî gelkî giring û gelkî xweş e. Belê mamoste. Ez bawer dikim berê tu destpêkê de tu bi erebî dinivîsandin. Destpêkê min bi erebî dinivîsand. Ji sala notî ji sala notî min bi erebî dinivîsandin, min çîrok dinivîsand, min helbest dinivîsand. Di 2006 de du bir du pirtûkên min hatin çapkirin. Bi navê bi navê El Hemam we Nesr û bi navê Muzekerat Sekran di 2006 hatin çapkirin. Yek yek ji wa berhemê berhema şoreşa ku ku zimanê erebî te dev jî berde zimanê Tamam. Belê. Mamoste bi careke dî were. Mamoste lema şoreşa Rojava ma anî ser şoreşê ava çi bandora îna li ser nivîsanda Kurdî hebû. Çîroka Kurdî, awêjeya Kurdî, tevger û liva çandeyê li li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Niha mamoste jî behs kir bi rastî ew gaveke gelekî giring bû ji bo me yanî şoreş şoreş şoreşa wêjeyê de belê rast e ev naên yanî rastiyeke xwe ya temam heye ji ber çi di aliyê qedexekirinê de me îdanê derî girtin di aliyê çapxaneya de me çapxane çêkirin pirtûkxanê me çêbûn dibistanê me çêbûn zanîngehê me çêbûn masterê me çêbûn online zanîngehê me çêbûn yanî gelek rengên ku derî ji me re hatine vekirin ewna ji bo me gelek giring bûn ji bo wê na ez karim bêjim asoyeke berfireh ji bo aliyê nivîsê de ji me re hate vekirin û nivîskar jî gelek kesan xwe dane pêş û nivîs kirin lê rastiyeke xwe heye xweska ji wilo leztir ji wilo bêhtir me karîbane em binivîsin xweska di aliyê ne li gor germahiya ne li gor germahiya hijmar ne ew hijmara ku li gorî şoreşe kirabû Erê heye ber bi çav e. Em nikarin vêna ti carî bêjin çavê xwe ji ber bigirin lê hê jî. Hinek berovajî jî dibêjin. Hinek dibêjin dibê na dibê ji xwe dibê ya ma çiqa nivîskarê me çêbûn çiqa helbestvanê me çêbûn kamê çi bikin ji we. Mamoste zanê çawa ye mesela nivîsê de kemiye heye û newiyet heye ne wisa. Yani di aliyê newiyetê de hinekî em Lawaziya me heye rastiyeke xwe wek mamoste got dibe ku em va hênceta ji xwe re bikin ji ber ku berê ew qasî qedexekirin ser me dihatine meşandin. Lê em karin bêjin ew rastiyek e. Em karin bêjin ev salê ku li pêşiya me çûne heger hinekî ew piçikî tembelbûna xwe me hinekî dî avêtibana yanî wek yekê ez bêjim ez bi bi demê re diketime pêşbirkê de divê ku ez Saziyan ya tembeliya nivîskar. Her di aliya ve heye. Ez rastî bêjim a saziya jî heye ku ew xurtbûna wilo tê de nîne. Ji rewşa ji rewşa wî aborî hinekî hinekî tembeliyê tembeliya nivîsandî cî. Belê ev na eleqê xwe ji aborî nîne ez ji te re bêjim. Tiştekî ez pê pê qani'im ne wilo. Wextê min diçû di koxkû kadîna de min dinivîsand, wextê min di binê erdê de, wextê min li ber çirayê de, wextê ew çira nebû, Wextê min dixwend me de derî digirtin û perde diberdan û zarok dikirine haris heta ku helbestekî bixwên ku ez wa roja bên ber çavê xwe helbestê wa çaxa hatine nivîsandin bên ber çavê xwe çiqasî cihê xwe girtine û dagirtine heta sedsalên pêşiya me wê herin wekî Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û gelek kesên din çima niha hew qederî ji me re vekiriya min û rûniştine ser tawlê û çaya me qiha me li ber me çima em nikarin wê rengî binivîsin yanî eleqê vê na ji meselê aboriyê nîne. Kesayeta me hinekî em Kesayeta me hinekî em tişta dihêlin paşê yan jî wextê em dinivîsin jî divê ku em di wê rewşê de bin rastî jî tişteke em em hişê xwe teebên em em dilê xwe diwestênin em zarçar dikin ew tiştê em dinivîsin hêjayî. Bi rastî te em vegerandin rewşekî mamoste Hewa jî ji xwe di wê rewşê de derbas bûye. Em di rewşekê derbas bûn nivîsandina zimanê kurdî qedexe bû. Te nikarî bû tu bêjî ez kurd im ya te nikarî. Berî berî 12 sala ne? Berî 12 sala. Piştî 12 sala ene tu çê zanîngeha Rojava pirtûkxana wê dibînî, tu xwendekarê kurd dibînî, dezgehên kurdî bi rastî jî mirov wisa mirov dibê qey em di xeyalekê de ne. Ne. Em di xeyalekê de ne. Yani tiştekî wisa şoreş e. Şoreş e ku tu ji rewşekê Tu çê rewşeke din berovajî 180 piley. Heme alî de şoreşek kirabûye. Yani di aliyê zihnî de di aliyê hişmendiya me de jî divê ku em em hîn bêhtir em xurtir bin yanî em hîn bêhtir em bêjin em xwediyê vê şoreşê ne ji xwe û em xwediyê vê rêbazê nivîsê ne divê ku em hîn bêhtir xwe tê de jî hatîtir bikin yanî. Ana te ez kiram pirsekê bi rastî ana ser mesela rehetiyê. Carekê Pêwendî ku min navbera min û hevalekî me yî helbestvan de hebû li Ewropayê, yek jî min gotî min got ana bo çi tu derketî, tu koçber bûyî. Ku li vir ez karim bêhtir xweşik binivîsînim. Serê min vala ye û hişê min vala ye. Mamoste Hafiz çi dibêjî? Ez Ewropa ez karim bêhtir binivîsînim û Na wala li gor li gor em dibihîzin li Ewropa vala nabin dibê wek mekînê bi bişixule Ne. û here û heyak ta ta ku xwe xwe bieyşîne. Li gor ji me tê gotin. Li vir em valan ji wan bêtir. Lê xemsariyek heye wek mamoste me got xemsariyek heye ji aliyê niviskar ve xemsariyek heye. Niviskar yanî ew xemsar e. Mamoste divê nivîskar çawa bê? Baweriya te divê nivîskar yani wek wek dînamo timê bigere. Niviskar yanî em ê bêjin ne valey ne ji aliyê aborî de. Yanî êvarkî piştî ku karê xwe xilas kir. Demjimêrekê du demjimêra xwe vala bikin nivîs nivîsandina xwe re. Belê. Ti pirsgirêk tune goge bes nivîskar bi xwe bûyî xemkar e. Xemsar. Xemsar. A xemsar e. Û ji alîkî ve? A. Û ji alîkî ve hinek hene ne ne em bibêjin bi çi yanî ew îmkanên wan ew pêkanê wan wêjeyî tune ne ku binivîsên û her roj binivîsên. Ew ya îşê me ne pê. Ew her roj binivîsên. Ew ya îşê me ne pê. Êm em ser niviskarê ê ê karekî wêjeyî didite. Ê ku karê bike. Çîrokek afirendî ibda tê hebe. Ew anê yan îşê me nebûane. Tiştekî bê nivîsandin tu çap bike bimîne ji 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 nifş û nifş û nifş û nifş ji wan bimîne. Ne ji bo îro tu binivîsîn û tu ji bîr bike na em tiştekî xweş em em qala tiştekî xweş dikin. Tiştê herî çîrokê de giring e ku divê ew ku dihêlê wisa çiro dema ku û li çirûskî didê. Wexta tu çîrokê bixwînê tiştek di hundirê çîrokê de heye wisa çirûskê ji te didê ku ew çîrok sergehayê ye. Ew çi ye? Git hestê xwe dax ser kaxizê. Hestê te. Git tu rast be bi xwe re. Wek ê dinivîsî. Git tu bi xwe re rast be ke ke nivîskar. Ê xwenda. Ez ana bêm ser nivîskar. Git tu rast be bi xwe re û rast be bi doza xwe re û tu rast be bi rewşa xwe re û tu wan hestê xwe dax ser kaxizê tê bi ser keve. Wek an ê me em Kurd, em miletekî bindest in. Dibê mijarên me û bûyerên me ez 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 ser xwe dibêjim. Dibê giş ser rewşa Kurdî be, ser doza Kurdî be, ser ev tiştê ku serê Kurda dihatin ji berê û ta îro. Dibê tu wê dex ser kaxezê. Bigihîne welat xwendekara. Tu bigihîne ê gilte gudarî dike. Çîrok çîrokek min nivisand ser bi navê Adara Reş di komkujiya êvara cejna Newrozê 2014 li bajarê Hesekê. Ew komkujiya li Salhiyê çê. Salhiyê li Dewarê. Êvara Newrozê belê. Çîrokek min nivisandiye û min ew pirtûk çap kiriye bi navê Adara Reş. Çi kesê dixwîne digirî. Ez dixwînim ez nikarim berdewam bikim hêsirê min tê xwarê. Çima? Leno me hestê xwe û hestê ê ê millet gişî daxistî ser. Dayikekê lawkê wê yekî bi tenêkî wehîd e di komkujiyê de re serî wî wenda dibe, dinya dibe êvar. Ev digirî dibe ji bo Xwedê, ji bo ucaxa, ji bo pêxembera. Lawkê mir çû qedera wî. Beş mir serî bibînin. Serî wî yekî eşqerê porî zerê çavî şînin. Devîl kene, rûgeşe. Bera serî wî Nebe xwarin ji mişk û me'rar e. Ez bi hêviya we min hûn ê serê lawkên bînin bila şîr veşêrin. Fewheda divê gotinê bêjê tê ê hemberî xwe bi girî veke. Dibê tu rast bi xwe re tu êşa miletê xwe û azarî wî daxise qaxizê. Bijî. Weke ev nivîskar weke te gotiye nivîskar lê ê xwîner ê ku xwîner dema ku çîrokê bixwîne. Wê dîsa ev bê naveroka ê bê. Ê dibê ew jî dibê ew jî ji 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 waqê xwe intilaq bibe. Wadak ew jî ew hestê ê welatparêzî pêr hebe. Belê. Dibê dibe esre bi çîrokê be. Baş ez ê pirsê ji mamoste Neman. Wek wê pirsî. Belê çîrok niha dixwendina her çîroke her çîrokeke ji ya dî cuda ye. Belê. Kesê xwîner jî zewqê wa cuda ye ji hevdû. Ne wisa ye zewqê wa cuda ye ji hevdû. Hene ê hej ê bûyerî dikin hene hej ê xeyal elmê dikin hene hej ê efsaneyî dikin lê lê navaroka çîrokê yek bûyer yekî bikişênê xwe hûnandina navaroka çîrokê ew hûnandineka ji hevketî bê û xav bê û hevdûnegirtî bê ev na jî xwîner nakişênê xwe a dinê ku çîrok nameyek tê de nebê Gihandina nameyekî tê de nebe di encamê de tehlîkê ez dibêjim ê min çîrok xilas kir çi dixwe ji min re bêjî? Divê nameyek tê de hebe. Divê rîsalek tê de hebe. Ku ev name giha rêbazê vehûnandina wêna, hilbijartina bûyerê, kesayetên wêna hemû jî hevdû timam bikin helbete divê hest tê de hebin. Ew hest çi ne? Rêbazê hûnandinê ne mana. Tê de ku name tê de nebe dawiyayê te ez yek ji we kesê bê ê çi ji min dixwest yanî. Belê mamosta anha di helbestê de dibê dema divê helbest hûnandî bî. Wateya hûnandina helbestê divê ku ritma yek bî. Yani divê lukmandin tê de nebê. Ev helbest. Lê dema ekana bêjin çîrok hûnandinayê gelo girêdaye bi wêj û gotinên wê wêjeyî girêdaye bi girêdana hevokan bi hev ve Tu çawa hûna dibî? Niha min got mamoste Gulal hevoksaziyayê ne gelekî giring e. Bûyer ji hevdû qut bibin, insan winda bikin nexweş e. Yani mesela niha ez. kitêbekî dixwînim ez navê na nabêjim. Ez bêjim ev dixwaze çi bêjim? Yanê geh ê nivîskar xwe dixê di nav de. Geh xwe jê derdixê. Geh behsa lehengkê, geh leheng dê alî insan. Yanî wilo nav hev li hev hûnandiye yanî nehiştiye ew teşwîqter nehiştiye ku dawî de dizanibê ew leheng sax maye sax nemaye îda nifşek pey xwe re daye çêkirin nede nizam ça kiriye nexweş in ev rêbazê tevlî ku ez ê timam bikim yanî ji ber kesê ku gelek care tişê ez timam nakim ez ê timam bikim. Di çîrokê de jî mamosta me got hûnandin, balkişandina ser hevoka, teşwîqkirina di hundirê çîrokê de çiqas çîrok kin bêjî ha teşwîq gelekî giring e tê de. Ha ew teşwîq girêdayî ye bi zimanê nivîskar ve dike ziman bi çi vê girêdayî ye? Bi zimanê rêbazê nivîsandina nivîskar, rêbazê nivîsandinayî ve girêdayî ye û bûyerê de dihêlî ku tu berdewam bikî wextê destpêka wê de vekirî binivîsê ew li rastî bê li ser pelê nivîsandî bê tê bêje dawiyayê min nas kir çi ye yanî ez ê çik bikim. Lê ew teşwîqkirina hin tiştê veşartî çîrokê de destpêkayê de hebin yan jî a hebin ev na ez ê kesê ez vê gelkî dipejirênim. Çi rê yanî çi çîrok bê yanî ew di hundirê xwe de wek min gotî evînî bê netewî bê çi bê çaxa ku ev rêbazê teşwîqê tê de hebê hûnandina wêna hûnandineke sergiştî bê yanî ne ji hevketî bê ez dibêjim wê bikê armanca xwe wek min gotî ku nameyek dawiya wê de nameyek bo kesê xwendevan tê de nebe yanî hundirê de wek nameyekî dikêm hêviyê bi mir çê dikê baweriyê bi mir çê dikê dilxweşiyê bi mir çê dikê dîrokekî tê nê bîra min va vê dîrokê de çi ba em hêvî dikin demê pêş de mir çê men hemû tiştê vî rengî divê ku tê de hebin belê. Tamam. Mamosta Hewas ana em bêjin ve got bingehê wê mercê mercê nivîsandina helbesta bibora çîroka sergehayê. Mercê wê jî gelek in. Mercê wê enka me pişter bêjin vegotin. Vegotin wek bi erebî dibê esert. Vegotin du şîwazê sereke tê gotin. Tu kare cînavkê yekem binivîsîne. Cînavkê yekem tê surxwe bêje. Tê ez rabûm, ez çûm, ez derketim, ez hatim. Ev cînavkê yekem bi erebî dibê demîr el mutekellim. Û şêwazekî din ê jî heye dikare. Mamoste bora berî berî bigê. Ana ev cînavkê yekem. Ev heye divê ana mamoste lema tişekî gelekî giring bû. Got ez na pirtûkê dixwînim geh xwe ew xwe dikê leheng geh ew ser leheng de axivê. Ev çîrokê cînavkê yekem wê ji destpêka çîrokê ta dawiya çîrokê wê ew bê wala wê bê guhartin. Na wê ew bê. Çima were guhartin? Dibê ew bê wek mamoste jî qal kir wê wê tê tê êg dixwînê tê wê wenda bike. Nema zanbê tu çi dixwa tu çi bigihînî wî. Got tu ser xwe peyvê bi cînavkê yekem demîr li mutekellim erebî tê bi dawî bike. Û tu karî bi cînavkê ê sêyem binivîsîne. Bi erebî bi demîr el-gaib. Zehebe, ekele, şeribe, name, xwar, raket, nivisan, nexweş ket. Vegotin ser kesekî de Ev vegotin vegotin ev ye bingeha ev ye yek ji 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 mercên nivîsandina çîrokê ye. Em karin bêjin jî Ev serdêha ne girêdaye bi mufredat ve bi wêjan ve ê. Helbetê helbetê ev ya dibê niviskar zimanî xurt be. Ha min veger ser ziman jî. Ziman jî gelkî giring e. Şertekî bigî heye. Ziman ziman wada tu xwe dibîne wêjevan û tu nameyekê tê bigihîne xwendekar û tê ev û tê pirtûkekê bi çap bike ev pirtûk wê bi dehê sala û bi sedê sala wê bimîne. Dibê tişkî tişkî saxlem be. Dibê zimanê te zimanê wêjeyî be. Ne zimanê ê kolana û sûka be. Leno zimanê kolanê û ê sûkê gotinî nexweş tê de ne nav tu dax ser wêjeyekê binivîsîne. Dibê zimanê te resen be. Yani kurdiyek resen lê kurdiyek xuya. Kurdiyek zelal. Ne ji bo ê çîroka te bixwîne veger ferhengê ji bo nas bike çi waya te ya vê gotinê çi waya te vê gotinê dibê teqîd tê de tune be. Dibê bi erebî dibê îbtîzal û amiyet dibê tê tune be. Dibê zimanekî resen be kurdî be zelal be û zimanekî zelal be zimanekî ne hevdûgirtî bi hevdûgirtî be. Ka mamosta aniha yani bi rastî ev zehmet e pir zehmet e. Divê zimanekî resen be. Tije wêje bê. Temam. Zimanekî sergihayî bê. Sergihayî bê. Eywa. Ev yek. Ya duwa divê ew ziman zelal bê. Zelal bê. Ya duwa divê hevdûgirtî bê. Asya. Rast. Ya ka ew çîroknivîs ya nivîskarê kar bê ve her sêka. Bi hevdû ve weke na mamoste weke guliye bi heva bixwînê neyê kêm bin di rewşa me îro de. Ê van merca bi cî nîne wê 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 çîrokayî ne xweş bê. Ew ê çîrokayî bê ji bîr kirin û belkî li cîna jî jêr çap nekin jî. Û her ev her sê pêkanîna pêkanîna ev her sê merca jî emrek temenek jî divê. Bi erebî vê zexîre luxewî ye ji nişkav nayê. Evaya bi dehê sala ta ku li cem te çê bibe. Wek wek mirovekî niviskar. Ji ber xwe nayê. Dibê tu bixwîn û bixwîn û bixwîn û bixwîn. Ê mo edam destpêka min û edam dest pê kir du sala notî de Nasnameya min hewya min wer li cem Merkez Seqafî Erebî bû. Cem wan bû. Min pirtûkek danî min yek da wan. Min nas kiribûn digot her xwe bineqîn, her xwe bive. Nema guh li li çîkê dikirin, li rotînê dikirin. Dibê tu bixwîn û bixwîn û bixwîn û bixwîne tê di her tiştî bixwîne. Tê di polîtîkê siyasetê bixwîne, tê di erdnîgarî bixwîne, tê di dîrokê bixwîne, tê di olê bixwîne, tê di sporê bixwîne, tê her tiştî bixwîne, ilmê nefs felsefê tê bixwîne. Ta got tu tişkî bigihîne xwendekar. Da em dikarin bêjin berhemeke wêjeyî bide. Ez ê ji te re qala Japanê bikim ne? Ez ê ji te re bêjim wellahî Japan li li aliyê ku derê mesela Kurdistanê dikeve Rojava ya Rojhilat. Guberê te erdîgarî nexwendibê ew. Gim nexwendibê ez nizanim. Ez ê çi ser Japanê peyv. Ez çi ser Fransa peyv ez nizanim bê kî aliyê Kurdistanê dikeve. Ma ne dibê erdîgarî hebe ne? Tu qala dîrokekê bike, tu bê nas bike, tu kîja salê de yî, kîja serdemê de yî, kîja sedsaliyê de yî. Belê. Belê mamosta Lemha, ana çend rengê çîrokê hene. Bêhtir kîjan ji wa di baweriya te de bêhtir ziman û wêje pêş dê pêş e. Niha ji bo wêje û ziman cureyên çîrokê yan jî rengên çîrokê bi xwe gelek in. Çîroka rasteqînî heye, çîroka nêzîkî rastî rastî û xeyalî tê de heye, çîroka mişt xeyalî de heye, ya fantazya heye, ya xeyal ilmî weke ku film û ya sembolîk yanî gelek heye yanî yê remzî wana gelek rengê wêneya hene yê çîrokê ser zimanê lawira wana têne gotin vî rengî hene. Yani gelek rengê çîrokê hene hejmarê wana gelekî zêde ne. Dibêjim ya herî nêzîkî Bêjin wêjeyê, bêhtir xizmeta wêjeyê û ziman bike. Ez dibêjim ev hemû jî cihê xwe di nava wêjeyê de digirin. Yani hemû jî nêzîkî ne ku nêzîk in nava nava wêjeyê de cihê xwe digirin. Ya ku di demna borî de ya jî demê me yê niha de jî ya ku herî digihên hejmareke herî zêde ji ji milet ya bi ser zimanê lawira tê gotin ji ber ku sivik û xweş û zû nameyê digihêne ew na gelekî rêbazê wê na hesan û xweş tê gotin û hiş zû vê na pêşwazî dike. Belkî di rewşa îro de jî hinek nivîskar hene zimanê lawiran çîrokê xwe Berê berî sedsalê jî û niha jî gelek vî rengî hene heta di helbestê de jî wek dizanin cegerxwîn wana gelek ev rêbaz bi kar anîne. Çîrokên rasteqînî jî gelekî bandora xwe hene. Çîrokên rasteqînî ku ji rastiyekê hatine yan jî nêzîkî rastiyeke ku hatiye çêkirin li ser wê ne ev jî gelekî di nav civakê de cihê xwe digirê û tê qebûlkirin ji hemê rengên bêhtir. Ez bêjim ê ku herî nêzîkî civakê di nava wêjeyê de ev her di rêbazê hanê ne. Hem ya rasteqînî hem jî ya ser zimanê lawira tên nivîsandin. Belkî a sembolîk belkî di kîja rewşe ne di rewşeka aram de tê nivîsandin. Dema ku nivîskar berê xwe dê nivîsandina sembolîk ji tişkî direve, ji tişkî tirse. Tişkî waqiek heye rew û jîwariyek heye. Ew jî tê de heye wextê me nas kirî yan ji bo ku pênaseya wê em nas bikin vî rengî ji me re gotin lê ew jî heye bi rastî jî gihandina wê mamoste gihandina wê ji bo hişê civakê zûtir digihê. Rast e di wext ne meseleyê ku hîn bandora rejîmê wan li ser me hebû ev ne rast e. Di gelek cih û devera de rast e weke Ayatun şeytaniye wextê li Îranê dinya xira kir tehlike fermana kuştina îna hate dayîn ev na tê çi rengî hatibû çêkirin. Vê kêlkê navî nayê ser zimanê min. Vê carê di ev na heye bes em dibînin ku em di rewşeke hinekî aram de jî bin em mêzên em dîsa wî rêbazî digirine em wê wî rêbazî digirine dest rast e wextê derketina xwe de sedemên wê na siyasî bûn bandora desthilatdara bû Lê Îdanê di nav civakê de bêhtir cihê xwe girt yanî. Desthilatdar axa û beg û mala wa jî di nav de yanî ev jî cihê xwe di nav de digirtin. Belê. Mamoste sualek pirsek wisa girêdayî bi aliyê pêşketina civakê. Em dizanin ku îro civak çiqa pêşketiye û ew amûrin û dezgehên teqenî pir pêşketine. Û YouTube, Facebook û nêt gelekî jiyan hem berfireh kir û hem jî nêzîkî hev kir. Li gor vê ne em bijîn çîrok. Wê karibe rola xwe bilîzînê li gel van vê pêşketina herî mezin di dinyayê de çi bû? Çîrok niviskar kar fêdê jê bike, derbasî bibe. Ji xwe re yekî ê û bi taybet ê neh binivisîne. Ji xwe re hêmanên çîrokê, mercên çîrokê ji daxê jê ji xwe fêdakê jê bike. Lê di raya min de ev tiştanê te gotin giş, ev pêşketin giş, ev bê milkî Te'dil çîrokê kiriye. Kes nema kes nema lê guhdar e. Xwe biparêze gelo. Kes nema lê guhdar e. Ana çîrok nî min ji 2006 de min çap kirine. Ez bawerim belkî hezar nusxem derxistin. Ez bawerim ji wî hezarî belkî 50 hebî nexwendine. Çima? Em miletekî em miletekî em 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 naxwînin. Belkî em miletekî Kurd em naxwînin. Wekî wek miletê Erebî. Em naxwînin. Em nax em em ji wan elimîne. Em em bandora wan li me em naxwînin. Belê ev tembeliya hene ji xwe me ji xemsarî xemsarî ez ê ez ê pirtûka xwe bidim tu hevalê min tu dostê min tu wêjevan tu tu ji mir naxwîne û ez ji te naxwînim. Waqiek. Mamoste îca tevlî wilo nexweşî nav nav rewşenbîran de heye nivîskaran de. Yani em bêjin ana hewas bişo çîrok nivîse. Belkî li pergalê te meyzekê bî çîrokî nexweş. Ya mesela ê min kêfa mişter tê mamoste hewas çîrokî na. Rast. Bê goz miro ev bixwîn. Ev tişerê mamoste ev tişê û dem nav rewşa nivîskar û helbestvanan. Wek meselê ê ku heman pîşeyî heme çavreşiya tavêjine hevdû yan tişkilo na ez dibêjim ev na ne li wê asta hewqasî de dibê ku hebin. Dibê ku li li ba hebin. Lê dinya pêşketiye mamoste. Ev nirxandina vê êm ez dibêjim heye. Heye ez nabêjim tenî na. Civaka nivîskara de çê bûye ka mamosta nehat yekîtiya me mamosta tişekî nivîsandin nizane. Rastî çê wilo çê bûne darî çavê ma tişê jî. Em dibêjin teliyê dista hemin newe kevin em nikarin hemka bixin nefsa rêzê de newsa. Ji bo wê na êgo piştgiriyayekî dikin hene, êgo yekî dine pêş hene, êgo alîkariyê bê kir dikin hene û êgo ji xwe tenê re jî dixwazin hene. Civaka em heme em jî ji navê civakê derketine û em Wê her beştê li ser awê heme tê de hebe. Ji bo wê na mînak ez bêjim dinya pêş ketiye îda bernamecê taybet yan jî qenatê taybet êgo çîroka vedibêjin hene. Mînak ez bêjim ku ne ev qas tewasila ku dinyayê de nebane mamoste belkî gelek roman hebûn heta niha jî me navêya nebihîstane ne wisa ye. Çîrok hebûn me navêya nebihîstane. Gelek tişt hebûn me nebihîstane. Lê di nav civakên rewşenbîra da ha weke textora weke wekî dî nava de her wê hebin lê ez ez weke lema ez bêjim. Ez nabêjim ez mizakere çawa me. Êgo min re alîkarî kirine bêhtir ji êgo. Niraştine kitêbê min nexwendine na. Heta bi çapkirina her du pirtûkên min re hejmarekî gelekî baş hevalê min derdora min kesê ez wan nas dikim ez ew teşcî ew ew hêz dane min ku ez binivîsim min barê pelo pelo min bara nîqaş kiriye bi meha ez bi hin mamosta re mama pirtûka xwe min lê veger çêkiriye. Te bextewarî bi rastî. Êma êma kes alîkarî Mamosta Hewas. Mamosta Hewas ez zanim wext tê bîra min yanî ew bi zimanê erebî Pir jê hatiye bi zimanê kurdî wî îtîma ser zatê xwe kirî. Û şerê min kirin gelkî. Ew gelek şerî jî. Û nediştin nedixwazin ez bibim endamê yekîtiya. Yani rastî evaya evaya. Yekîtiyek me hebû nedixwestin ez bibim endam. Em bê em bibêjin nebêjin ev. Di 2014 de mamoste Melevan hevdîtinek bi min kir ser qenata Ronahî. Got çima tu bi erebî dinivîsî? Min got exî zarfek waqeek çêbû. Got naxwaz kurdî binivîsîne. Min got xewnek ji min re ez rojekê ji roja helbestekê kurdî binivîsînim ya çîrokekê. Û elhamdulillah va çîrok jî ez helbestê dinivîsînim van pirtûk çap kirim bi kurdî. Veguhestinek mamoste bi rastî dem nema herekî du xel du xelek ji wan e. Du deqa. Ser çîroka Rojavayê Kurdistanê ji wariya waqeê wê û asta wê. Çîrok di Rojavayê Kurdistanê de me gelekî xwe pala xwe daye şerê ku di vir de çêbûyî yan jî bûyerên ku di vir de çêbûyî. Baş e, nabêjim tişkî xirab e, divê ku nameyê me bigihin, hem bigihin me, hem bigihin civakê derdora me. Lê ji wê ji wê ji wê îtarê min hinekî derket ben yanî çawa ez bêjim. Ez dixwazim ez dixwazim ez dixwazim li ser serê kanî binivîsim hêjaya ku ez ser binivîsim. Efrîn hêjaya ser binivîsim. Şoreşa ku berxwedana ku di Kobanê de çêbû hêja lê ew rêbazê nivîsê hinekî em pêştir bixin yan jî em hîn bedewtir bikin yanî em tenê di wê çikê de nemênin. Va şervana wilo kiriye be. Mubaşeretê yekseriyê derkeve. Belê ez vêna dibêjim. Ew helbestê ana helbesta yekser nok helbesta got wilo sa di bedewiyê diyê de ê xwêner tu tu vekişênê û tu cankişîkî li barê şê dikê. Yanî tê bîra min me carekê çîrokek ji me re hate xwendin zanîngehê de dixwazim bêjim ber ku şoreşa me ya Rojava de wilo tenê me rast rast girtiye dest. Çenteyê şervanekî di şûn de dimênê û ew şervan diçê şehîd dikevê ka çi dibê ew çente bûyerê hemikî dibêjê çima em nikarin va rêbaza bikarbînin. Ez ê bêjim wela şoreş wilo kir wela fîdan wilo kir wela bihêle tiştên wa ê biwara bazineke guhareke parçikekî ber porê bihêle yanî tiştê derd ew wazîndî bike ew nabaxivin ev mixabin cem e gelkî kêm e. Gelkî kêm e. Yanî em di asteke baş de ne, em di asteke baş de ne di aliyê nivîsê de lê ne ew başiya ku ez rûn dinyayê mêzim ez bijim wela li gorî dinyayê ez miqarene bikim ez hîn nuqtek di behra dinyayê de me. Baş. Baş. Mamosta Hewas. Tu jî wariya waqeyê çîroka Rojava Rojavayê Kurdistanê. Ez ji karim bêjim Yani ew ket bijî nirxandinekê jî re. Ev behrecanê çîrokê çê Tamam. Belê. Bi rastî guh li çîrokê nedikirin. Berî 2011 giş helbest bû. Belê. Mehrecanê helbestê û helbest û helbest van û û semînerê helbestê. Çîrok tune bû yek car, şano tune bû yek car. Rast. Piştî 2011 hêdî hêdî Şano girêdayî bû firqê folklorî ve ew komê folklorî. Yanî tekez dikirin ser helbestê û hew. Ma ma rêzgirtina min jê re teban bi rastî. Lê piştî 2011 hêdî hêdî guh li çîrokê kirin. Ev bi rastî Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ez spasiya wan dikim ev heqwê sal du hevdu mehrecana çîroka Kurdî çê dikin. Ev ya gelkî gelkî fêde li çîroka Kurdî kir. Gelkî fêde lê kir. Yanî hejmara hejmara Bandora li asta çîrokê jî hebû. Hest jî û hejmara a nivîskarê çîrokê jî bilind kir. Yani ana bêtirî bi dehan hek ne bi sedan çêbûne. Bêt ev ya diriya mehrecana çîroka Kurdî ev ya gelkî baş e. Lê ez ê li ber tişkî bisekinim. Gelek yekîtiye me nivîskara çêbûne gelek. Ji alîkî di baş e û ji alîkî di ne baş. Başbûnaya ji alîkî de eno tenzîmek çêkirin. Sîstemek navxweyî çêbû. Lê lê li aliyê dinê jî lê li aliyê dinê jî gurovernî çêbûn. Her yekîtiyek guroverek wê heyna biçê derkeve. Ez ne veyara me. Belê. Dibê dibê çi kesê niviskar li Rojavayê Kurdistanê xwe serbixwe bibîne. Mamosta Hewas tenê wê guroverê derkeve. Belê. Wê guroverê derkeve. Dem dem nema. Bes ez tiştekî tê bîra te konferans 2013 bû konferansê şexê Yekîtiya Nivîskara çiqas bi derdora 45 nivîskara bû ji bajarê Hesekê tenê. Rast. Ez yek ji wan bûm, tu yek ji wan bû. Ana ana mutemer çêdibe, kongir çêdibe, êcî xwe digihin 45 pêncî. Em bi hêvî bûn, em bi hêvî bûne. Em ji çima bi hêvî bûn? Em dû van gurovera. Nav tu vê guroverê derketî yekîtiya me. Yekîtiya dinê, yekîtiya a dinê ne dijminê te yê. Ka me giş bi hev re kar bikin, destê xwe destê hev me giş em nabê xeyo em giş bibin yekîtiyek tenê ne ne mişkilake, ne pirsgirêkek mezin e. Lê bes dibê em Mirov dikare çalakiya em çalakiya bi hev re çêkin, em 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 hev re kar bikin, em wan gurovera derkevin. Mamosta bi rastî dim nema mamosta Hewas. Mamosta Hewas bi şo çîroknivîs gelek dilxweş im beşdariya te di vê xelekê de. Spas. Mamosta Lema Alî gelek spas ji bo te jî nivîskar dilxweş im bi hatina te. Spas dikim. Çawa Spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî imkan dawiya xeleka bernamaya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bimênit xêr û xweşiyê de.